Hunermendê Kurdê Rojavayê Kurdistanê Aslan Can stranek nû li ser bajarê Efrînê bi navê Kengê Em ê Vegerin belav kiriye. Hunermendê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê Aslan Can stranek bi şêweyê vîdeo klîp li ser bajarê xwe Efrîn bi navê Kengê Em ê Vegerin belav kiriye. Stran ji gotin û awazên Şêrzad Efrînî ne. Ciwan Bekir li ser kîbordê, li ser tamborê jî Hesen Saz, Mix Semîr Huseyn, wênegirtin û montaja klîpê jî ji aliyê Vîdeo Sîma ve hatiye kirin. Hunermend Aslan Can ji dayikbûyê bajarê Efrîn a Rojavayê Kurdistanê ye û piştî êrîşa Tirkiyê û grûpên çekdar li ser herêma Efrînê di sala 2018 ve penaberî Herêma Kurdistanê bû û di dema niha de jî neşteciyê Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ye. Kopiyek ji stranê ji bo Rêbaz hatiye şandin. Kengî em ê vegerin ser axa te ey welat ji dûriya te ez dimirim dil bi axîn û şewat dil bi axîn û şewat Kengî li ser axa te bikin şahî û seyran Kengî li ser axa te bikin şahî û seyran Lav gul û beybûnê te kêfxweş bin wekî jaran Lav rez û zeytûnê te kêfxweş bin wekî jaran Kengî em ê vegerin, kengî em ê vegerin.